Qers, Wikipedia azad. Qers. Qers bajarekî bakurê Kurdistanê ye. Qers de nav sînorên komara Tirkiye de dimîne. Navên bajêr. Li gorî çavkaniyên dîrokî di dema Hîtîtiyan de navê herêmê Ermania bû. Navên kevnên bajêr ji araks û Karask bûn. Navê ku niha tê bikaranîn jî ji gotina qasrak tê texmînkirin. Ku ev nav ji êlekê tê ku beriya zayînê li vê deverê bicih bibû. Li gorî hin baweriyên din navê bajêr ji gotineke zimanê gurcî tê ku ew jî tê wateya bajarê bi derî. Kurd jî ji bajêr re dibêjin Qers û ji herêmê re jî dibêjin serhed. û ji herêmê re jî dibêjin serhed. Ji ber ku bajarê Qersê wekî deriyeke ku Kurdistanê bi Qafqasan û bi deryaya Reş ve girê dide. Xwediyê şûnwariyeke kûr e. Gelek gund ji rojên pir sar û hişk re Qers dibêjin. Erdnigarî pîvana herda bajêr 8557 kilometre çargûş heye. Herda herêmê sedîda 38 dudiyê wî ji çiyan sedîda sedîda yanzde û yek ji deştan û sedîda pêncî û heft wî jî ji platoyan pêk tê. Li erda herêmê tene, kartol, kixsên, şekir, bembo, genim, ceh û goringe tên çandin. Bajarek sartirîn jî yên Kurdistanê ye. Li herêmê îklîmek reşayî û zozanî heye. Îklîma Sîbiryayê ji bandora xwe li herêmê dike. Zivistan li herêmê dirêj û sar, havîn jî hênik û kin derbas dibin. Çiyayên herêmê. Çiyayê Sîpanê bilindahiya wî 2909 metre ye. Çiyayê Pîvaza 2808 metre. Çiyayê Ziyaretê 2838 metre ye. Li dora van çiyan bi deşt û platoyên fire hatine dorpêçan. Dîsa çiyayên din, çiyayê Ala, çiyayê Demê Avê, çiyayê Dohnî, çiyayê Hecî Xelîl û çiyayê Allahu Ekber. Di rêza agirî de jî çiyayê Zorê û çiyayên Xurê hene ku bilindiya wan zêdetirî 3000 mîtroyî ne. Qismek ji çiyayê agirî 5323 mîtro jî dikeve hundirê sînorên herêmê. Çiyayên din, çiyayê Zor, Kisir, Kopîl, Sibhan, an jî Sîpan, deşt, zozan û gelî. Herêma Qersê bi deşt û mergên xwe ve warê xwedîkirina sewal û geriyên bez e. Ji ber mêrg û kaniyên xwe ji ber zozan û geliyên xwe di Kurdistanê de qada hilberîna şîr e. Şîr di mehên havînê de bi tesîsên gundan ve tê bikaranîn. Li bajêr fabrîqeya pênêr û şîr hatin avakirin. Lê ev têr nake. Serma Qersê pir zêde ye û zivistanê wê dirêj. Geliyê araks ji zozanên tekmanê
û pasînê dest pê dike. Deşta Îdirê jî ji vê geliyê dest pê dike. Deşt di navbera çiyayê agiriya biçûk û mezin de ye. Mezinbûna wî 605 kilometre çargoşê ye. Deşta Qirsê, deşta herî fire di erdnîgariya bajêr de deşta Qirsê ye û ji nêzî navçeya Sêlîmê dest pê dike. Ji başûr ve heta Erdexan, ji rojhilat ve jî heta Qamişan û sînorê Ermenistanê ve dirêj dibe. Ji çend deştan Zarûşat, Qers, Xançerî, Aqçaqale pêk tê. Mezinbûna deştê 2500 kilometre çargoşê ye. Deşta Erdexanê di navgeliya Kurda de ye. Mezinbûna deştê 180 kilometre çargoşê ye. Çem û gol. Çemê Araks ji çiyayê Bingolê dertê û ji Erzeromê dikeve ti xûbên Qersê. Çem di herêke Behra Hezarê, çemê Arpa jî şaxek çemê Araksê ye. Çemê din yê herêmê jî Qers û Kur e. Li herêmê çend golên tabî jî hene, wek Çildir, Aygir û Xozapîn. Serbetên bin erdê. Li herêmê ji bin erdê lênît, asbest, perlît, xwe û malzemên tuxla û kiremîdan dertên. Dîrok. Li gorî lêkolînên arkeolojîkên li derdorên geliyê Kêrê û Herêzê hatine kirin. Jiyana mirovahiyê di dema paleolîtik ango 10,000 sal berîzayînê dest pê dike. Beriya Îsa 9,000, 8,000 û şûn de mirovên li vir dest bi kedîkirina wesalan kirine. Her wiha dest bi çandiniyê kirine. Beriya zayînê di navbera salên 5,000, 4,000 de xorî hatine li vir bi cih û warbûne. Tê gotin ku urartû 3,000 sal berê li vir bi cih û warbûne. Piştî urartuyan ew di bin erşên îskît û tîmeran de têk diçin. Êrişên îskît û tîmeran de têk diçin. Demake kin, medî û piştî wan jî persî herêmê digirin bin erka xwe. İmparatoriya Persîyan wekî Mîranîtiyan ji hev veqetiya bû. Piştî İskenderê mezin di sala 330 de artêşa Pers li Hewlêrê belav kir, Qers jî ket destê artêşa Makedonî. Piştre Roma, Bizans, Ereb, Selçukî yek bi yek hatin ketin herêmê û piştî demeke bar kirin. Lêgel wan dagirkeriyan, Qers her tim di destê eşîr û mirên Kurdan de hate birrêvebirin. Piştî desthilatdariya Osmanîan, herêma heta salên 1800 di destê Osmanî û Îranîyan de hate guhertin. Di sala 1767 de leşkerên Osmanî li herêmê li Kurdan zilm kirin û bûn sedemên serhildanên gel. Li gorî çavkaniyên Rûsan 110 sal berê nüfusa bajêr 224,000 kes bû, ji vê nüfusê 12,000 kes Misilman, 30,000 kes Êzidî yanî Kurd, 5,000 kes Ermenî û yên din jî Ortodoks bûn. Qaqizman, Oltû, Erdexan jî wekî xopanên Qersê bûn. Di şerê cîhanê yê yekemîn de jî Qers
di nava artêşa Rûs û Osmanî de bû. Rû de bû payekî girîng. Di encama vî şerî de Enver Paşayê Osmanî 9000 leşkerên xwe ku piraniyê wan Kurd bûn di seqama Qamuşan de dakuştin. Di dema şerê cîhanê yê yekem de Osmanîan berê xwe dabûn Ermenî û Kurdên êzidî. Di encama qirkirin û êrîşan de bi hezaran Ermenî û Kurd hatin kuştin û bi 10,000 jî koç pişt xetê Rûsan an go Qafqasan kirin. Berî îsa neh sid dema Urartuyan, 565 dema Medan, 535 dema Persan, 389 hukûmdariya Araks, 64 dema Romayîyan, pişta îsa Zayin, 193 dema Arsakiyan, 642 dema Ereban, 657 û 1503 dema Bizansiyan û Ereban, 1053 dema Selçukiyan, 1124 1239 şerê di navbera Gurcî û Tirkan, 1534 dema Osmanîan, 1604 dema Safafiyan, 1616 dema Osmanîan, 1807 dema Rûsan, 1828 şerê navbera Rûs û Tirkan, çand û huner babetên heywanan li gorên herêmê masî hene li çiyan gur, rûvî, semasî, darbir, hirç û deyrên kovî wek werdek, kev û qaz jî hene. Ol û civak piraniya nüfusê ji mislimanan pêk tê, li herêmê Kurdên êzidî jî hene, wana cî û warê xwe terk kirine dewleta Tirkan, ewane ji gundê wan derxistine. Gundên wan girêdayî navçeya Qolpê ne, heft ji wan gundan evin Sarıbilax, Tendurek, Qeranix, Badilî, Qazîqopran, Cîvanî û Heşerî. Xristiyan jî li gundên Posofê, Malakan hene, civaka herêmê jî Kurd Azeriyan pêk tê. Xwarinên herêmê dolmên sêvan, sêv tên berçekirin û hundirê sêvan bi şekirê pudra û grûs tên dişekirin û devê wan tên girtin. Di sinyek de tên restkirin, hûnên nivîşk av bi ser tê reşandin û tê kelandin. Daşkifte, kîloyek goştê hêtê 4 berçe tê jêkirin û tê kutandin. 4 serî pîvaz bi goş re tê lihevxistin. Qedexek lepa birincê yan jî nok xwe û îsota reş dikevin navê. Malzeme dibe 4 berçe, her berçeyek di hundirê kulmê de tê giroverkirin û hêkek kelandî dikevin navê û bi încasên hişk, mişmişên reş dora goşt tê girêdan. Di avê de tê kelandin û dema servîs dibe kefte tê perçekirin. Kincên herêmê jinên herêmê leçek, vala yan jî qalax didin serê xwe. Keçên ciwan yê herêmê fîstanên kin, dayra, heta ser çongê û berdilek jî li ser fîstan de xwe dikin. İşlik, pilatî, bê qûmçe û yek perçe ne dibin fîstanan de şalwarek tûman tê li xwe kirin, gorên kin, çarox yan jî galoş jî di lingên de tê bikaranîn. Di serê zilaman de şewqe, papak yan jî qabalak heye, îşlik, koynek,
ملێوان درێژ و bi yaxene êlekên zilaman bi çil komçûkan ve tê girêdan gazekî çakêtên dirêj yên zilaman e. Şalwar zikwa jêra wan teng jora wan jî fireh e. Di nigan de gorên ji herî û pêlavên jî cermên ziraf civekî yan jî cizmên dirêj hene. Ciyên turîstîk, tarîxî û gerî. Herêm bi zozan, gol, hewaya xwe ya paqij bi nav û deng e. Herêm ji bo spor û aktîvîteyên zivistanê jî müsait e. Germav jî li herêmê wek ciyên vehêsanê ne. Kela Qersê, Xerebê, anê der û mizgeftên herêmê jî wek ciyên tarîxî ji alî gelvetên ziyaret kirin. Kela Qersê. Kela Qersê ji 5 qat dîwar hatiye rîstin. Ji kela Navên û kela derve pêk tê. Kela Navên hêj li ser piya ye. Di serê sedsala 18 de di nava kelayê de 47 mizgeft û mescîd û gelek xanî û dikan hebûn. Plana avahiyê çar goşe ye. Bermayiyên bajarê anî. Bermayiyên bajarê anîyê 48 kilometre dûrî Qersê di nav sînorên navçeyên Zarûşadê de ye. Navê vî bajarê kevnar e ji mabeteke ku ji Îraniyan maye di demên kevn de evdar bi navê ana Hîta dihate naskirin. Berhemên ku di bajarê anî de cih digirin jî navdar in. Dêra Ezîz bi Ezîz Patrik. Ev dêr nêzî dêriya deriyê bajêrê Navîn e. Dêr di salên 1935 de hatiye avakirin. Herwiha dêreke din jî li rojhilatê bajêr li ser zinaran hatiye çêkirin. Ev dêr di sala 1915 de ji aliyê Qiralê Ermeniyan Tigran ve hatiye avakirin. Berhemeke ku li bajarê anî cih digire jî qatagiral e. Di sala 1910 de ji aliyê Sambat ve hatiye çêkirin. Avahiyê di sala 1319 de xesar dîtiye û careke din ji aliyê mîmar Tirîdît ve hatiye avakirin. Nüfus û navçeyên bajêr. Qers, navend bi Tirkî Kars 125,000. Cilawiz an Gelawêş, Dîxor, Kaxizman, Sarıkamış, Selim, Şûregel, Zarûşat. Tevaya nüfusa herêmê tevlî gundan 468,357. Navdarên Qersê, Qanatê Kurdo, Rahat Alakom, Neçoyê Babasî, Çavkanî, Twîk, Azadiya Welat, bajarê Çêm û Çêm Qersê, Sêyemîn, Çavkanî, Wikipedya Azad.